Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Tê zanîn îro roja 27 Adarê ango hefteya qehremaniyê li ser vê esayê di kesayeta şehîdên nemir yên hefteya qehremaniyê de hemû şehîdên şoreşê bi bîr tînin, bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Lema ku ber bi çavê bi ruhê agirê Newrozê yê ji bedena Mazlûman, Kemalan, Rewşanan û Zekiyeyan îro meşaleya azadiyê li her çar aliyê Kurdistanê û cîhanê gur dibe û bilind dibe. Di pey şopa şehîdan de çûyîn bûye ferzekê li ser milê gelê Kurd û erkekê welatparêzî. Lama ku îro bi hezaran ciwanên Kurd û dostên gelê Kurd xwedî li vê şopa derdikevin û şoreşa gelê Kurd ber bi gihiştina asta lûtkeyên û serkeftinê ve ye. Şehîdên nemir yên ku di navbera 21 Adarê heya 27 Adarê de pirekê ji bo gelê Kurd. Lama jî îro gelê Kurd roja me de dikarin li seranserê cîhanê li hemberî hemû desthilatdarî û zordariyan heyîna xwe biparêzin û bibe xwedî astekî ku were nasandin de ye. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo gelê Kurd û dostên xwe li hember tecrîda îşkenca girankirî ya li greva Îmraliyê di nava çalakiyan de ne. Bi heman armancê girtiyê zindanan ku girtîgeh kirine cihê berxwedanê di nava şert û mercên herî zehmet de di greva birçîbûnê de ne. Bijî berxwedana İmralî. Bijî berxwedana İmralî. Bijî berxwedana İmralî. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.